Bi pêşengiya jinê. Bi pêşengiya jinê. Jin her tim bûne pêşengên gel, gelê Kurd û Kurdistanê. Di seranserê dîroka Kurdistanê de peywira herî mezin a li hemberî polîtîkayên zilm û zordariyê, komkujî û ji halê rakirin ên di hemû qadên jiyanê de jinên Kurd her gav asta berxwedanê bilindtir kirine. Ji Bakur heta Başûr, ji Rojhilat heta Rojava jinên Kurd bûn dengê berxwedanê û meşa azadiyê. Carnan bûn agirên Newrozê ji bo gelê xwe, carnan bûn nivîs û pênûs, bûn fermandar, carnan siyasetmedar û rêvebir, carnan serokên eşîran û carnan dengbêj. Û bûn banga berxwedana azadiyê û dengê jinên Kurd li hemû cîhanê deng veda. Bi sedan, bi hezaran jinên Kurd bûn serhildana li dijî zilmê û bêedaletiyê. Kiçî Nexedeyî Di sala 1947 an de piştî hilweşandina Komara Kurdistanê ya Mihabadê hate girtin. Li zindana dewleta Îranê Bi îşkenceyên pir xirab çavên wê hat derxistin. Kiçî Nexedeyî bi serfirazî û bi sirûda Kurdistanê Ey Reqîb çû ber sêdarê û hate darvekirin. Leyla Qasim Di sala 1974 an de li zindana dewleta Êraqê bi îşkenceyên pir xirab laşê wê hate kun û kulekkirin û bi sirûda Kurdistanê Ey Reqîb Çû ber sêdarê û hate darvekirin. Gotinên wê, Ez serfiraz û bextewar im ku ez ê ji bo Kurdistanekê serbixwe bimrim. Geziyên min bikin ala Kurdistanê. Sakine Cansiz. Li zindana dewleta Tirk îşkenceyên hovane lê hatin kirin û bû sembola berxwedana zindanan. Di sala 2013 an de li paytexta Fransayê li Parîsê hate qetilkirin. Mîna Qazî, Seroka Yekîtiya Afretîna Kurd li Rojhilatê dema Komara Kurdistanê ya Mihabadê. Xebatên pêşdatirên vê yekîtiyê pêşvebirina perwerdehî, xwendin û nivîsandinê, Nîqaşkirina li ser çareserkirina pirsgirêkên jinan bû. Mîna Qazî, Dayê Xanim, piştî darvekirina hevjînê wê Qazî Mihemed ji Mihabatê derneket û xebatên xwe domandin. Tealî Niswanî Kurd, ango Komeleya Bilindkirina Jinên Kurd, di sala 1919 an de li Stenbolê bi destên jinên Kurd hate damezrandin. Bingehîn armanca vê komaleyê, şiyarkirina yekîtiya neteweyî ya Kurdan û bi awayekî modern pêşveçûn û bilindkirina jinên Kurd bû. Yeke avaker û seroka komalayê Encûm Yamûlkî di axaftina xwe de wisa dibêje, Gelî xaniman, di van rojên ku çarenûsên her miletî teşeyên cuda digirin û mafên her miletî tên dayîn de em jî mafên xwe dixwazin. Lewre bi milyonan Kurd hene û Kurdistanekê mezin heye. Hevsêxanê Naqîb, Akademiya Jinan a yekemîn bi destê wê hatiye damezrandin. Di sala 1903 de nameyekê vekirî dinivîse û Neteweyên Yekbûyî re birê dike. Bi nameyê de qala xwestinên rewayên neteweyî ya Kurdistanê dike. Rewşen Bedîrxan, Yekane jin ji endamên avakarên Komela Zanist û Alîkariya Kurd. Di sala 1957 an de li Yewnanîstanê kongraya li dijî dagirkeriyê hatiye darxistin li ser navê Kurdistanê beşdar dibe. Ev cara yekemîn bû ku ala Kurdistanê di kongrayekê navneteweyî de bilind dibe û ev jî bi destê jinekê. Rewşen Bedîrxan dibêje, Giring e ku ev gotina min neyê jibîrkirin. Yekîtiya gelê Kurd bide min, ez ê Kurdistanekê azad bidim te. Li Rojhilat, Max Şerefxan di sedsala nûzdehemîn de yekane jina dîroknasa Rojhilata Navîn e. Pirtûka bi navê Dîroka Kurdistan nivîsandiye. Max Şerefxan helbestvanek xwedî 20,000 risteyan bû. û ev riste di riya sirgunan de winda bûn. Şermîn Cemîloglû jinek helbestvan û neqaş bû. Helbest û hunerên modern ên wê di Muzeya Metropola Amedê tên parastin. Meryem Xan û Eyşe Şan, du dengbêjên keser û kulên dilên jinên Kurd. Meryem Xan, dengbêja jina yekemîn e ku dengê wê bi kurmancî plak hate qeydkirin. Meryem Xan û Eyşe Şan li hemberî nirxên civakî yên zîhniyeta serdest a mêr serî rakirin û di seranserê jiyana xwe de bi dengên xwe berxwe dan. Qedemxêr Feylî, Seroka Artêşa Tekoşîna Azadiyê ya li dijî Şahê Îranê, Serdara Nebez û jinek azad. Li Qoçgiriyê Zarîfe, jinekê çekdar, xwendevan, siyasî û leşkerî, têkoşera Kurdistanê. Li Dêrsimê Besê, li Agiriyê Gulnaz Xanim, Yaşar Xanim. Nazîme Cemîl Paşa, di bûyerên Amûdê de sekvanek jêhatî bû û di rêxistina Xoybûnê de pir çalak bû û xebatên xurt rêvebiriye. Piştî serhildana Şêx Seîd, cara yekemîn bû ku jinên Kurd, Qedriye Xanim, Hemdiye Xanim, Xatîce Xanim û Hacer Xanim di dadgehên Îstîklalê de hatin darizandin. Seroka eşîrekê ji Maraşê, Fata Reş, bi navê Amazona Kurdan Fata Reşa Kurdistanî ket dîrokê û rojnamayên Ewropayê. Şexnaz Xatûn, fermandara artêşa ji 500 jinan ava bûyî. Deyfê Xatûn, Rêvebira Helebê xwedî berxwedanekê pir dijwar li dijî Moxolên dagirker. Adîle Xanim, li dorî 15 salan bûye serok û rêvebira Helebçeyê. Meyan Xatûn, yekemîn mîra jin a Êzîdiyan tim pêşengiya civaka xwe bû. Ji Zekiye Alkan heta Rahşan Demirel, ji Berîtanan heta Arîn Mîrxanan. Bi sedan, bi hezaran jin bûn nirxên gelê xwe. Di vê dîroka pir dirêj û kûr de jinên Kurd ne tenê ji bo Kurdistanê, ji bo hemû jinên cîhanê rêya azadiyê firehtir kir. Şoreşa jinan a Rojava ji bo vê mînaka herî berbiçav e. Xwedî derketina van nirxên pîroz û dîrokî îro ji hemû rojan giringtir e. Yekîtiya gelê Kurd û tekoşîna ji bo Kurdistanê ji her demê dijwartir e. Divê jinên Kurd pêşengiya yekîtiya neteweya Kurd bikin. Ev banga jinên Kurd e. Werin em bibin yek soz, yek doz û yek deng. Çawa ku di dîrokê de me ev qedera reş qebûl nekiriye û bûne pêşenga bilindkirina jiyana jinan û gelên Kurd û Kurdistanê, em ê îro jî ji bo jiyan û Kurdistaneke azad bibin pêşengên yekîtiya gelê xwe. Mil bi mil, dil bi dil em ji vê derê ne û li vê derê ne.